هەرۆ سەد جار ji ئولفاوێ دبم کەیفێ li meyxanê vebîr min tête zulfawê dinalim ez ji hecranê ji sehma eqreb û maran dinalim ez gelî yaran ji çevan xûn biçêt baran wekî ew têne lêkdanê وەکی ئەو تێنە سەربالان ببینن نقطە و خالان بە نەفش و ترحێ ئالالان لەسەردا ماهێ تابانی لەسەردا ئەو مەها ئەنوەر ji reyhan سنبولاندا سەر کرم سەودا و هەم ئەبتەر ji min dilbir بتالانێ ji min dilbir ئەvê carê و من دی قامەتا یارێ وەکی سەلوا li جۆبارێ و مەشیا هاتە ئەیوانێ و مەشیایە سیفەت حۆرێ ji rengê سۆرگولا ژۆرێ rihê şêrîn dikim gorê ji bo xalê û nîşanê ji wan xala tecellada عوتارد بوو di burcada dilê min gezmeyek lêda bişîr ew hate meydanê bişîr hat ew perî beyker şevê me hat jî enwer li min da batinê xencer dinalim ez ji êşanê ji wê derbê gêjim ez şubê bilbil dibêjim ez ji çevan xûn dirêjim ez wekî tavê tebaranê ji çevan xwîn dibarînim ji eşqata ez ê dînim şubê ferhad û mejnînim dibêm leyla gelo kanî غerîbim ez ji leylayê nehin wekta li dunyayê biçête bête zîbayê ku aşiq wê di zîndanê ku aşiq wê dina lêtin şev û rojan dikalêtin ji çevan xûn dimalêtin mecal bêta zûzanî mecala me nekir karek li surma wê hebû marek verêkim ayetê carek di gel bayê şebistanî di gel bayê seher xêzê bibêje عنبera mêzê te aşiq kuşt bivê rêzê bika lutfê û ihsanî gu min dîbû li serbanî dibêjit ehmedê xanî bida rûhî digel canî dibêjim ez bi girhanî